Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja beriya çend meha em li gel vegera koçberên Efrînê bi xelekên bernameya Dengê Kolanan li gel we bûn. Îro jî piştî çend mehan em di vê xelekê de balê dikişînin li ser vegera xelkên Serêkanî ji bo bajarê xwe. Bi taybet wekî ku tê zanîn li gor hevdîtin û peymanên ku hatine îmzekirin ev çend roj in me nûçeya vegera xelkên Serêkaniyê bihîstiye û ev îro di meriyetê de ye. Niha amadekarî tê kirin da ku xelkên Serêkaniyê karwanê yekemîn bi rê bikeve. Bi rastî jî ev heyecanekî mezin di gel xelkê de ava kirin, kêfxweşiyek e ku piştî heft salan ji koçberiyê, êş û zehmetiyê û wendahiyan îro dê jinên bajarê Serêkaniyê ên ku hemû kêliyên xwe di vê kampê de bi têkoşîn û berxwedaniyê ava kirin û bi hêviyê xemilandin û rojên xwe dewam kirin, îro dê vegerin Serêkaniyê. Niha em li kampa Telayê ya koçberên Serêkaniyê li bajarê Hesekê ne. Îro em ê derbasî nava vê kampê bibin û bêtir hest û daxwaz û hêviyên jinên Serêkaniyê beriya vegera wan bi we re parve bikin. Li gel me bin heya dawiya xelekê. Merheba tu çawa ye? Hele rihêm sax çawa. Çavê te sax bin. Em destpêkê te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Emîra Dawid Ehmed im. Ji bajarê Serêkaniyê me. Ser her du çava em kêf xweş bûn bi nasîna we. Em dixwazin vê ji we nas bikin. Niha mijara vegera Serêkaniyê di rojevê de ye piştî heft salên koçberiyê. Ez ê destpêkê vê bipirsim. Serêkaniyê ji bo te tê çi weteyê? Wekî jinekê ku îro te heft salên xwe li vê koçberiyê nava şert û mercên giran de derbas kir. Ji bo tu vê roja vegerê bibînî. Serê kaniyê ji bo te tê çi wateyê? Ev heft salê me em di kampa Telayê de ne, kampa Serê Kaniyê de ne. Bi rastî gelekî em kêfxweş bûne. Em bawer nakin ew roja bê ku Qafîle bimeşe û em li dû qafîlê bin û em jî bimeşin vegerin bajarê xwe, ciyê em lê mezin bûne, nav axa xwe. Em pir kêfxweş bûne. Em bawer nakin kîjan roja bê em vegerin. Yanî bi rastî ev heft salana min giş bi ezab derbas kir, giş bi girî bû, giş bi êş bû di bin van kona de. Te çima ew jiyan hilbijart ku tu li vê derê tu li ber xwe bide, tu ewqas zehmetî bibîne? Te çima ev jiyan hilbijart? Te neçû cihekî din te jiyana xwe nedît yanî te jiyan nekir. Te vir hilbijart ji bo ku tu di nav gelê xwe de bi û çima yanî? Destê me ji axa me nebû bi rastî. Destê me ji welatê me nebû. Ge em bihêlin û em jî derkevin herin dewletnî wekî din bi ew li cînî din bi bieyîşin. Em di nav xwediyê xwe de ne, xwediyê me giş li vê de ne, em jî di nav xwediyê xwe de ne û bi rastî em yanî çiqasî jî bimînin, em di vê de di kampê de bimînin jî em narin tu ciyê din. Leno emela me xurt bi Xwedê em ê vegerin malê xwe, vegerin ser axa xwe, welatê xwe û em bi hêvî ne jî zû bikin, em zû yanî zû vegera me bin ne dereng bi. Zû vegerin. Yanî bes e, heft sal qediya bes e. Îdin em aciz bûn. A, em bi hêvî ne ino zû bikin û ev çetana jê derkevin em vegerin malê xwe. Belê, bi rastî taybetmendiyek jinên Serêkaniyê heye helbet. Di nava van heft salan de her roj em li gel we bûn, me rewşa we dişopand, we her digot em ê vegerin. Baweriya me heye. Bi rastî jî ew hêz û baweriya ku me li gel we didît îro vay em encama wê jî dibînin. Yanî we kir, we ji dil kir ji bo ku hûn vegerin axa xwe û îro jî bi rastî ev encama tekoşîna we ye. Yanî ev tekoşîna ku tu dibêjî şert û mercên heyî û her wekî din. Eger we ev tekoşîn nekiriba îro bi rastî yanî veger jî em bêjin hêviya wê gelekî kêm bû. Em dikarin bêjin encama keda we jinên Serêkaniyê li van kampanan li bajarê Hesekê û li her derê. Ez ê vê ji te bipirsim niha kêliya ku we ew nûçe dît vegera Serêkaniyê. Di hefteya bê de qaşo ku di vê hefteyê de bû lê ji ber diyar e ji bo hinek rêkeftinan hinekî hatiye paşxistin çend rojê din. Lê em dixwazin ji we nas bikin yanî ew kêlî çawa bû? Şiûrê te, hestê te çi bû? Te çawa pêşwazî kir ew nûçe? Xwedê rastî ewiliya xwe me bihîst, me ewilî bawer nekir ino wilo zû bi. Vê dawiyê em ekidîn ino rast e. Ji kêfa min bûn me çi kir bi telefona. Bi telefon da xwe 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 min da adin adin me mizgînî da hevdû ino va vegere. Va veger yanî nêzîk bû va hat. Me berê me digot veger nêzîk bûyî bes va hat giya di vê deriya. Yanî ana haliyan vegera me li di vê deriyê me sekiniye. Di vê deriyê kampê sekinî. Tu nizan kîjan rojê siyare bên bisekin û em malê xwe bar bikin û vegerin. Yanî şiûrê wê nayê gotin nayê wesfandin. Fi'len gelekî xweş bû. Gelekî xuta me bihîst gelekî em pê kêfxweş bûne. Belê mirov helbet heyecan jî dibe. Li bendê dimîne kengî, kîjan rojê, kîjan saet. Ji xwe amadekariya karwanê yekem jî jî tê kirin. Bi rastî ev cihê kêfxweşiyê li gel hemû yanî her kesî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Îro ez ê vê jî bipirsim niha li gor şert û mercên vegerê ên ku hatine nîqaş kirin, li ser hatiye lihevkirin. Tu daxwazê te çi ye niha? Tu vegerê Serêkaniyê yanî tu jiyanek çawa li wir dixwazi? Daxwaziya me teb'an ji hemû dewleta ye, ji dewleta Sûriyeyê jî ino eman, eman ser gişî re ye. Çete ji malê me derkevin li ino heyan hat malê me de ne wan malê me firotî hevdû dernakevin dibêjin em pêrê xwe dixwazin me xanî kirî ye. Te ser çi esasî mal kirî û te nizanîbû ma te nizanîbû em mal ne a te ye. Daxwaziya me pişta me hebe, pişta me bigire emanek hebe. Piştî me heqwa sal û heqwa zehmetî di vê kampê dît em herin em hebkî ca kêfxweş bibin, zarokê me kêfxweş bibe. Bi rastî yanî nefsiya zarokê me eqidî di kampa de. Ew zarok in serê kaniyê nedîtine bê bes ana bi hêviya dîtinê ye. Piştî hatin, piştî di kampê de ev zarok çêbûn, ana serê kaniyê bes bihîstine pêve bi hêvî ne geherin bivînin îja. Em bi hêvî ne em jî bivînin bes ino eman hebe û ev çetana ji malê me derkevin. Belê, li gor tu diaxivê bi rastî heyecana ku em li gel te dibînin niha yanî ez bawer im qey ji destê te hatiba tê karwanê yekemîn re biçûya. Belê rast e. Tu bawer bike ev îro sê ro çar ro ê me xaniyê me xera bû. Em li xaniya digerin ji xwe em cahiz dikin ji bo acarê em dibên bes hema gê em herin xanî cahiz bi girasin saeta navê me bê em tê dibimeşin. Em bimeşin em herin xanî pêşiya me hebe û em gelekî kêfxweş in. Yanî ana çiqasî bêjim şiûreyê nayê gotin. Nayê gotin ke em vegerin. Rast e. Di rewşek wilo de mirov nikare yanî çiqas bêje jî nayê gotin. Ango bêşîrove ye bi rastî hinek tişt bêşîrove ne. Te herê serê kaniyê tê çi bike? Te çi yanî daniyê pêşiya xwe tê çi bike? Bi rastî em ê dîs karê xwe bikin. Em ê dîs saziyê xwe vekin. Em ê li wê de dîsa karê me wê berdewam be. Karê jinê em qut nakin. Em ê dîs karê xwe jinê bikin înşeallah. Saziyê xwe dikar bikin. Wekî şexs yanî derî niha dayikên me dibêjin mesela ez ê herim min tiştek xistiye bala xwe de ez ê wiya pêk bînim. Wek nidrekî ji xwe re dikin. Te gelo tiştek wilo kiriye yan tenê tu dixwazî bi rastî vegerî? A destpêka em jê derketin serê kaniyê de me bawer nekir yanî bi rastî me deriyê xwe qifil kirê me me digot şixulê rokê day û me dîst lê vegerin. Min gotî ji tel'a min şirafa ez ê bimeşim meşê heyî ez bigêm mihetê. Yanî mesafetek heye eqile şî sê saet a wê bixwe eveya giş ez ê têd bimeşim bi meşê ez ê bimeşim eveya nidire li min eveya a ez ê bi meşê herim. Ji kêfa wê meş li ber çavê min xwe anî bi. Yanî yanî tu nabîne ez dihesim yanî ana ez bi te re diştexilim ez dihesim el domnê bajarê serê kehniyê dipeyive. Rastî bê şiroveyê mirov nikare tiştekî bêje. Em jî gelek kêfxweş in. Hêvîdar in ku bi rastî em van kêliyên xweş li gel we bin, bi hev re jiyan bikin. Rastî jî yanî dilê her kesî xweş bû vê nûçeyê ku dê xelkê Serêkaniyê vegere û her kes çav li rê ye ku kengî wê karwanê yekemîn bi rê keve, dûrê jî ji xwe wê karwanên din jî herin. Hêvîdar in ku vegerek li gor dilê we be bi rastî. Hûn jiyanek bi ewle û xweş carekê din li Serêkaniyê jiyan bikin, Serêkaniyê ji nû de ava bikin û em spasiya we dikin bi rastî ku îro we ev derfet da me, hûn li gel me bûn û û ev hest li gel me parve kirin. Em jî spasiya we dikin û em bi hêvî ne piştî vegera Serêkaniyê em dîs we bivînin Serêkaniyê de û dîsanê em hewil û nîqaş bikin ser mijarê Serêkaniyê bi û em jî spasiya we dikin û we jî texsîr nekir. Fi'len kêlî bi kêlî hûn bi me re di kampê de bûn. Em spasiya we dikin. Dem baş Yadê tu çawa ye? Baş baş sax Yadê. Navê te bi xêr em te nas bikin. Min Sebîhe ye, diya Şehîd Birîtan im. Ji bajarê Serê Kanê me. Belê ser her du çava Yadê. Em kêfxweş bûn bi nasîna we, dîtina we îro. Destpêk em dibêjin çavê we ronî bi hûn ê di demek gelek nêz de Serê Kaniyê bibînin vegerin axa xwe. Yadê ez ê destpêkê vê bipirsim niha ji bo te Serê Kaniyê tê çi weteyê? Serê Kaniyê ji bo Yadê çi ye? Serê Kanî wataya me bi Serê Kanî li cem me êşeke herî mezin e. Me nas kir û jiyana ku em Serê Kanî de me didî jiyaneke pirî xweş, pir hêja bû. Lê ino çima xwedandabûna me ji Serê Kanî de bû. Zarokê me li Serê Kanî de xwedê dan. Jiyana zarokê me li Serê Kanî de bû. Hêlûna bav û diya me li Serê Kanî bû. Em girêdana me tevayî bi Serê Kanî de. Yanî em çiqas zor û zehmetî me di vir de dî û di vê bin xeyêmî de dî, me serme dî, me germ dî, me te'b dî. Lê dîsa jî her kesereke ku me li ser Serê Kanî dikişand ji vê mixeyêmî zehmettir me didî. Yanî her kes ser gava ku qala serê kanê dibe, yanî em êşeke pirî mezin e ji me dayika re. Tamam. Lê ino me can tê de winda kirin. Me kezeb tê de winda kirin. Me jiyana xwe gê kete xeterê, jiyana me gê kete xeterê. Tamam. Zor û zehmetî me pir tê de dî. Û em dîsa jî vegereke bi ewle dixwazin. Bi aramî, bi silametî tevî Heval û hogirê xwe, YPK xwe, YPJ xwe, asayîşa xwe, bi hêza xwe û bi qeweta xwe em vegerine bajarê xwe. Belê. Yanî ez ê vê jî bi te bipirsim. Niha te got te dayika şehîdekî ye. Zarokê te li ku şehîd ket? Zaroka min keçik bû. Li bajar, li gundê Rawê şehîd ket. Rawê di mabêna Mebrûka û Serê Kanê de bû. Di wê derê şehîd ket. Şerê Serê Kanê dest şehîd. Şerê Serê Kanê dest pê kir şehîd ket. Yanî ew ji cenaze jî zatê me nedî. Ew êşeke herî mezin bû zatê. Û dîsa jî em dibê me ji bo bajarê xwe me xwîn do, me kezeb do, me ji bo bajarê xwe do. Yanî em bi şehîdbûna wê jî em serbilind in. Yanî yek jî wek dayik ez serbilind im. Elhamdulillah riya şerefê û namûsê bû û di ber miletê xwe de, di ber bajarê xwe de şehîd ket. Nas kir. Û dîsa jî ev xwesteka min ji Umam Muhtehîda hê ku wê qirîja di serê kanî de bira derxînin, ji bajarê me derxînin. Niha dawa pera li me dikine, doz dawa xanê me gî difiroşine hev. Dawa pera li me dikine, yanî ev miletê heşt sal in em di vê êşê dikişînin, em rabin hîn ser de jî em pera bidin. Na welleh em serê xwe didin. Em serê xwe din lê em serê konî nadin. Em serê xwe din serê konî nadin. Ya de em ê vê jî bipirsin. Niha te dî wê di demek nêz de karwan vegerin. Hêdî hêdî wê xelk vegerin serê kaniyê. Te herê serê kaniyê tê çi bike ya dê? Ez herim serê konî ez his dikim. Cî warê xwe qîza min lê geriyayî. Ez his dikim cî warê hevalê min ku li ba min xwarin vexwarin. Ji tê de şehîd ketin. Ez his dikim hêlûna hêlûna zarokê min bû, min tê de mezin kir, jiyaneke herî xweş, herî fereh. Ew tişta wê gişî were ber çavê min e. Ew xeyalê wan gişî were ber çavê min e. Û ê hevalê ku min tê de winda kirin, ê hevalê ku min re digeriyan, ê hevalê min tê de kar û xebat bi wan re dikir, ê ku min karê wê wek ne ku wê çaxê min karê cebhawî dikir. Ez his dikim ez ê gişkî ew xeyalan gê werine ber çavê min e. Û ez dîsa jî dixwazim berî mirnakê ez herim di bajarê Serê Kanê de ez cî warê xwe vegerim û ez cî mekanê zarokê xwe. Warê bav û kala û hêlûna zarokê me, dîroka me, serê kanê hêja ye. Bajarekî biçûk e lê di çavê me de bi qasî dinyayê ferê mezin e. Ferhe ji me re, ferhe, ferhe. Em berî mirineke em dixwazin em herin pê biferihin heval. Em vê xwesteka me ji vê ye, em dewleta gişî jî yê. Em bang li wan gişa dikin, vegera serê kanê bira ji me re esas bigirin. Esas bigirin yanî dayika êş vir de pir kişand, zor û zehmetî me pir kişand. Em dixwazin em vegerin. Vegerin vegereke bi ewle bê. Bi qeweta xwe, bi hêza xwe. Wek dem û dewranê berê ku em tê de hemû tiştê xwe karê xwe tê de bixebitin. Em tê de kar bikin. Ya dê destpêkê Xwedê emrekî dirêj bidê te helbet ez bawer im bi rastî jî ev berxwedaniya ku we li vir kiriye bi vê temenê xwe tevî êşên we tevî ku te kezeba xwe dayê te berxwedaniyekî gelekî pîroz li vê derê dameşandin û ez bawer im rastî jî ya dê Tê serê kaniyê bibînê. Tê bibînê helbet û her kes wê bibîne û em ê jî bibînin, em ê jî werin cem we wê derê. Belê. Gelek spas yadê. Yadê niha ez ê vê jî ji te bipirsim niha bi qasî ku we li heft salan li vê derê êş kişand, we zehmetî dît. Helbet di heman demê de bajarê serê kaniyê jî gelekî westiya ji kiryarên çeteyan, Ji hovîtiya ku li xwezayê li her tiştî hat kirin. Yanî bajar hema bêje wêran bûye. Me nedîtiye lê belê li gor tiştên ku derdiketin helbet diyar e ku gelek xirabûn jî çêbûye. Yanî bajar û gihartina demografî ev giştî pêk hatine. Ya dê niha hûn vegerin serê kaniyê hûn ê çiqas yanî serê kaniyê xweş bikin wek berê. Em ê bikin û xweş bikin û wek ji berê çêtir jî. Ji berê çêtir jî. Yanî serê konî guleke em ku destê xwe bavîne car di hilm kine. Guleke em ê destê xwe bavîne hilm kine. Ji ber hilma heme kesê me tê de heye. Hilma şehîdê me tê de heye, hilma birîndarê me tê de hene, hevalê me aza gazî hatin tê de şehîdek birîndar bûn, êş kişandin, zehmetî kişandin. Yanî em pê his dibin em wek gulekê bîn bikin. Em xwesteka me ev e û em ê tê bikine jî. Em ê wek berê karê xwe bikine, serê kanî û serê kanî kine em ê cerdin. Aş û kanî ye. Aş û kanî ye, ne hindik e, ne rehet e. Yanî di di çavê me de bi qasî dinya carde dubare dikim, qasî dinyayê ferê ye. Em çiqas zehmetê bînin lê li alîkî perçakî dilê me de ferhek e. Ferhek e yanî. Yanî ez dîsa ji vê tişt bêjim, ferheke hêja ye û mezin e. Ji ber me heme tiştê xwe tê de winda kir. Xeyalê şehîdê xwe, xeyalê hevalê xwe, xeyalê heme tiştê xwe me tê de dî. Û em hîro rojê herin vegerin, yanî em wa şehîdê xwe jî. Yanî demê te ew nûçe bihîstiye vegera ser serê kaniyê, xelkên serê kaniyê, te çi hîs kir yadê? Wî ez kêfxweş bûm. Moralê me bilind dibû, moralê min dibû 100%. Ez pê ferihîm ku min digot yanî va rojê vê talê de ku digot ku vegerine rû bi ser min re sala darin. Rû bi ser min re sala darin. Heyecan e tu dixwazî zû vegere yadê. Heyecan im heyecaneke herî mezin. Ez dixwazim a vê deqê bê û ne bêlê sibê de bê. Vê deqê bê û ne sibe de bê. Ez dê xwesteka me ev e. Wela em jî hêvîdar in yadê înşaellah di ji xwe lihevkirin hatiye kirin ev teqez e hûn ê vegerin Serêkanî. Çawa ku we roja destpêk hûn hatin vê kampê we got em ê vegerin. A îro hûn ê vegerin bi rastî jî û ev lihevkirin li ser hatiye kirin helbet kes nikare vê yekê jî yanî xira bike carek din li pêşiya xelkên Serêkanî. Hêvîdar im bi rastî jî em werin şopandina riya we bikin çawa hûn ê vegerin û amadekariyên we. Hêvîdar in ku hûn vegerin ya dê carek din serêkaniyê ava bikin û geş bikin bi rastî jî. Em ê sazê xwe jî tê de ava bikin, em ê mala jinê jî tê de der bikin, em ê mala gelê xwe car di wek verê vekin, em ê sazê xwe malbata şehîda dîsa çê bikin, em ê tê de kar û xebata xwe bikin, hemû tiştê xwe me tê de bikin. Çi bê xwestin Ji bo xatirê serê konî wa şehîdê xwe em ê hemû tiştî bikin. Ku em bi gopala bimeşin, em bi ekaza bimeşin, hemû tişt çi were ser milê me em ê bikin. Ji çûk heya mezin. Helbet em bawer in yadê. Em spas dikim bi rastî û ev kêfxweşiya we helbet kêfxweşiya me ye yadê bi rastî jî em jî yanî çiqas we li vir zehmetî dît me jî xwest em vê êşa we parve bikin. Lê yanî ne bi qasî ku we jiyan kirî helbet êşa we êşa me ye, kêfxweşiya we jî kêfxweşiya me ye. Em jî gelek kêfxweş in. Û hêvîdar in ku di demek nêz de em dîmenê te li serê kaniyê bibînin. İnşallah inşallah xewata Xwedê inşallah hûn ê bibînin, hûn ê werin cem dayika xwe ziyaret bikin û em ê bi hev re firavînekê xweş bixwin û wek nigo bi eşqekê, ferhekê em ê dîlaneke xwe jî deynin, em ê ferheke xwe çêkin. Du roj, du roj, sê roja şev û rû em ê hiflê çêkin û yanî em ê kêfxweşiya xwe gişo bînin ziman. Ji çûk heya mezin em ê inşallah gi pê de biferihin. Em ê wê kêfxweşiya xwe bînin ji bo şehîdê me jî rehet di gora xwe de razê. Ji bo rehetê ya gor gora xwe de razê ku em îro wek ne ku xwîna wan heder neçû bajarê xwe me vegerand. Saeta te xweş û inşallah bi xêr û silamet te herê vegerê bajarê xwe. Serkeftina we bê jî û qinata we jî hat ser sera û ser çava. Merhaba, tu çawa ye? Sax be elhamdulillah. Hûn çawa ne bi Em gelek baş in. Rastî wan kêfxweş in me vegera xelkên serê kaniyê bihîstiye. Bi rastî em gelek kêfxweş in. Em vê ji we bipirsin niha hestê we çi ne û hûn çi jiyan dikin? Yanî veger mirov wek xewn û rastiyê dibe. Rast e, xewn e, çawa ye? Tu çi hîs dikî niha? Walla te kêfa min anî hatî yanî te got kerwankê vegerin ez pir kêfxweş bûm yanî wek hejanekî ji min re çêbû got em jî xelkê serê kanî got em vegerin malê xwe yanî bi kêfxweşî yanî amanet hebe em dixwazin der vegerin malê xwe yanî ev heft sal e yanî em di vir de êdî qediyane yanî ez vê dibêjim. Mala we li serê kaniyê heye? Belê heye mala me heye bes çete tê de ne yanî. Çete ji we pere daxwaz nakin ji ber em dizanin piştî ku bihîstin xelk dê vegerin ji niha de daxwaza pera dikin. Yanî hûn vê mijarê ji bo vê çi dibêjin? Ev bi rastî pirsgirêkek e piştî hûn vegerin. Bi Xwedê te dî ketim derketibim carekê ji me re hat îxbarê ku dixanî we yanî giş xerab kirine hewşê we derî birine yanî xerabûn kirine yanî. Bes em dixwazin yanî werin vegirin mala xwe yanî amanet hebe kêfxweşî yanî bes e êdî em ji vir aciz bûn yanî ez vê dibêjim. Êşa koçberiyê û li gel şert û mercên jiyana zehmet ev barê însanan girantir dike. Bi rastî jî hestek nayê gotin. Belê. Te herê serê kanê tê çi bike? Yanî te tiştek xeyal kirî te dî dayikê me dibêjin ez herim. Yek beriya te got ez herim ez ê ji destpêka bajêr heya ber mala xwe bimeşim. Te tiştek wilo ji xwe daniye pêşiya xwe? Bi Xwedê çawa ez têkim serê kaniyê ez ê herim Xwedê ez ê bilîlînim. Yani di destpêka serê kaniyê bilîlînim ez ê herim dîwarê serê kaniyê ez ê ramizim. Lano di vir de me jiyaneke nexweş yanî heft sal ne di xêmata de yanî zarok binê halê zaroka binêrê yanî ne ti hal e. Yanî bajarê me re pir xweş e meriv vegir malê xwe bi amanet yanî bi hevalê xwe bi asayîşa xwe amanet hebe yanî em vê dixwazin vayê yanî ev. Em jî bi rastî hêvîdar in ku gava ku hûn îro bavêjin ji bo vegerê bi rastî jî gavekî baş be ji bo we û bi rastî jî hûn jiyanek bi ewle li serê kaniyê jiyan bikin. Kêfxweşiya we helbet kêfxweşiya me ye û hêvîdar im bi rastî ku em di demek nêz de we li serê kaniyê bibînin. Niha dem dibêjin hûn bi xêr û silametî vegerin û spas ji bo te bi rastî. Spas ji bo keda ku we daye û îro jî yanî keda yanî encama keda we yê ku hûn vegerin serê kaniyê spas bo we. Tu sax bî înşallah hûn jî mîvandar werin cem me serê kanî yanî em pir kêfxweş in înşallah xelk vegerin malê xwe yanî bi rehetî yanî bes e jiyana kona êdî nema tê tehemûlkirin yanî. Carekî din saet xweş. Ser çavan ehla û sehlen bi xêr hatin ser çavê min re înşallah em vegirin serê kaniyê. İnşallah. Sax bî. Saet xweş. Ser çavan ehla sehlen. Navê Şêxa Hemdê Xelîl e. Ez îdara malbatê şehîda me. Ji bajarê Serê Kaniyê me. Çava Yadê Şêxa îro Yadê Şêxa çi difikire, çi hestê jiyan dike bi bihîstina karwanê yekemîn ê xelkê Serê Kaniyê re? Bi rastî em yanî em bende vê rojê bûn. Ji roja em 2019 em hatin û heya roja îro me yeqîn nekir bes me hinek bê vegera serê Kaniyê. Ev îro di sê roj vegera serê Kaniyê ji me re hatî septandin û em ê vegerin. Qafîlê me jî xwe hazir kir. Bi rastî ke wek dayik ke malbatê serê Kaniyê yanî hek bibiyana em ê bi peyatî diketana rê herin. Helwestê em dibêjin û hêjana em digirin, em çiqas em bêjin û nebêjin belkî kera mirinê me digirin. Ber cihê war û bav û kalayî bajarê me yî. Yanî em divê bira em vegerin bajarê Serê Kanî û bira em li wê dera bimirin. Bi rastî heyecan hestek nayê gotin. Bi rastî we jî gelek ked da û heq dikin bi rastî hûn vegerin Serê Kaniyê. Ev encama keda we yê we kir ne ku kesî ji wer kir. We li ber xwe da ji ber wê. Îro hûn ê serê kaniyê carekî din bibînin. Ev hesreta bi salan ê ku bi rastî jî hûn ji bo wê têkoşîn dikin. Îro tu vegerê serê kaniyê tu tu çi difikirê, tê çi bike wek Yadê Şêxa? Ez vegerim serê kaniyê ew ve bajarê min û welatê min e. Zaten ez vegerim veya min wek eyamê berê min nidrek li xwe kiriyê. Ez me ez bigêm bajarê serê kaniyê ez ê bi pêlava xwe deynim ez ê heya bigêm erdê bajarê xwe. Wezê axa serê kaniyê maş kim. Veya yanî nidrek li min e. Û tişê min xwe kirtiyê bajarê serê kaniyê ez ê temî malbatê xwe na, cîranê xwe na, mal û mal û kesê hatin û kesê nehatine ez ê sextiya mala wan bikin. Û ez ê ciyana xwe bikim ji berê çêtir û heya anga. Çawa berî heft salan min ciyan kir min hêvî ez hêvî dikim ez ê edaf jiyan bikim. Ji bo kedek me kirî, ji bo xortê me na, ji bo keda va şehîdê me na, vê perîşaniya me na em ê bikin û zêdetir û hin dikin. Tişê em dixwazin em ê vegerin û vegerek bi aman bes amanek hebe em vegerin û eman hebû tune bin bes in û vegera serê kaniyê ji me re hatin nîşankirin em ê vegerin lew em ser rê bê kuştin. Bi rastî dema ku hûn dibêjin em ê vegerin yek dibêje ez ê ji destpêka bajar heya mal bimeşim, yek dibê ez ê bidim tilîlî û dîwar ramûsim. Bi rastî evaya yanî hestekî cuda nîşan dide, parve dike. Hesreta ku bi rastî jî mirov çiqas bi hesreta welatê, dîtina welatê xwe, rojek li welatê xwe jiyankirin aramî Mixabin bi rastî di dema me de zehmet bûye lê belê helbet hûn giştî malbatê şehîdan in we bedel daye we kezeba xwe daye we her kesî bedel da. Hemû xelkên Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyê giştî jî berdêla vê şoreşê dan. Bi rastî jî îro ev xelk jî heq dike ku vegerin. Herî dawî ez ê hêviya te tiştek te hebe tu guhdar bike ango biborîn tu bêje em li te guhdar bikin em jî bi rastî heyecan bûn li beramberî ev hestê ku hûn dibêjin hûn parve dikin tiştek hebe tu bêje. Tiştê ez dibêjim ez spasiya tevê kesê bi mer bû alîkar em vegerin bajarê xwe yayî tu dibê çi kesê însan bijîn Û em dibên em dîsa jî din. Em ê soz din bin kesî miletê Kurd. Hemî rêxistina me, hemî der destik da me, em we spasiya wan dikin. Em ê vegerin bajarê Serê Kaniyê û carek din înşallah dûbar nebe. Em ê li wir bê kuştin, em ji bajarê Serê Kaniyê venagerin, dernakevin. Em hêvî nakin bi rastî dubare bibe û helbet em hêvî dikin ku em di demek nêz de we li Serê Kaniyê bibînin. Dîmenên wê kêfxweşiyê em bi rastî zindî zindî bibînin û helbet evaya bi rastî hatiye teqezkirin ku dê xelk vegere û ev jî hêviya ku heft salan îro mezin bû bi rastî gelekî mezin bû dilê hemûyan jî kêfxweş kir. Çiwa ev qerebaliqa nav kampê je jî giştî sedema vê ye ku kêfxweşî û heyecana Yanî bi rastî ev zarok jî êdî nema tehmûla wan heye li vir bimînin, dixwazin vegerin cih û warê xwe. Hêvîdar in yadê, em spas dikin, kêfxweş bûne bi nasîna te jî. Hêvîdar in ku di demek herî herî nêz de em we li Serêkaniyê bibînin. Spasiya te dikim û ser çava û em jî li hêviya wan in. Hemî hevalê me na em li wer wê dera bibînin û em kêfe û xweşiyê bin û em istiqbala çi kesê bikin li Serêkaniyê. Helbet em jî li hêviya wê ne spas dikin. Sax bi ser çavan. Merheba, çawa ye? Ser çawa li sehla. We nas bikin dest pê. Gülistan Haco ji kampa Serêkaniyê me. Ser her du çava em kêfxweş bûn bi rastî îro em li vê derê ne ji bo mijarek ne zehmetî û koçberiya hevsalan îro em li vir in ji bo vegera ku ew qas we hêvî dikir û we ji bo wê berdêl da we têkoşîn kir îro em li vê derê ne helbet ev kêfxweşiyekî mezin e û cihê nirxên gelekî pîroz e jî. Îro Gulîstan çi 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 jiyan dike di nava vegerê de û rastî tiştek ku mirov ne xewn ne rastî yanî mirov matmayî dimîne di ortê de dimîne hestên ecêb heyecan îro Gulistan çi jiyan dike piştî veger bihîst ev nûçeya vegerê? Ne zehmet e ev heft sal yanî ji teşrîdê û ji ezab û ji koçberiyê yanî tişkî ne zehmet e me re qal dike. Yanî heft sal ji emrekî tu zarokekî biçûk xwedî bike emrê wî heft sal e. Yanî ne zehmet e. Rixmî wê muanatana we êşa me gişa dît û heta ana jî em yanî rokê hêviya me ji me neçû ku em ê vegerin bajarê xwe û warê xwe. Ji ber mafê me bû, heqê me yî. Em do wek nego em bi darê zorê ji bajarê xwe hatin koçberkirin. Yanî ne tiştekî wa hesaneyî û re wek nego tişkî rehet bû. Îro jî meselen ev mehek dawa vegera me dibe ye û elhemdulillah ji ji çavê dijmin bişkê û ji çavê wan derket em ê vegerin bajarê xwe bi serbilindayî. Rixmî tethiyatê me dan gelek bûn û rixmî dayikê şehîdan bi êş û bi keser in jî vegerin cî warê xwe yanî kezeba wan agir tê de yî. Vegerin malê xwe zehmet e zarokê wan ne bi wan re ne, ê bavê wan ne bi wan re ne. Yanî gelekî êş û keser e bes elhemdulillah em ê vegerin bajarê xwe ji ber wan dixwest texyîrek demografî di hundirî Sûriyê de çêkin xaseten jî cîwarê Kurdan bixeyirînin ji ber cîwarê Kurdan wan dixwest bixeyirînin ji ber hedefek esasî li dû hebû tinekirina Kurdan e û rixmî ve êş û ev tiştê gişî me dît û teşrîd bû hek çi bû jî dîsa em Kurd ser nigê xwe man û em ê vegerin cîwarê xwe û em ti mecalê nadin dijminan ino bê we Win ne gorî barê xwe bûn, me texyîrek demografî kir. Em qebûl nakin. Bajarê me, milkê me yî, malê me yî, cîwarê ecdadê me yî. Û Kurd in em û em ê bimînin Kurd û em ê vegerin ser erdê xwe Kurd in. Niha te qala gelek tişta kir bi rastî mirov yanî nizane çi bêje bi rastî jî hestên giran in wek te anî ziman bi êş e bi kêfxweşî ye tevlî hev bûye êdî ji ber ku bi rastî gelekî ewqas berdêl da yanî mixabin gelek wendahî hene heya niha jî lê tevî vê yekê jî niha piştî hûn vegerin li gor lihevkirina hatî kirin yanî hûn dixwazin çawa li serê kaniyê jiyanek çawa dest pê bikin bi taybet ez qala aliyê ewlehî dikim hûn dixwazin bi çi rengî bi? Walla ev milet em giş bi hev re wek nego em ji Umem el Muttehîde ji Heval Mezlûm Ebdî yê vanê ku meselen ser me kar dikin û ser va koçberina kar dikin em dixwazin em vegerin cî warê xwe bi cîyekî ewle amin bê cîkî amin bê ku ji ber va mileta ê de hew teebî yanî heg amane tune bê yanî milet wê ser çi esasî veger ê gelo eceb ew aman wê bidin vî mileta ev yanî ev ev pirsgirêk nava vî miletî de ye. Yanî milet emanê dixwaze. Yanî bes e ji koçberkirinê re, bes e ji tehcîrê re, bes e ji êş û a yanî êşî ku vî miletî kişand. Em dixwazin di bin xêtaeke du welî de bi û hîmayeta hiqûqî vî miletî bikin. Ji ber milete gelek berdêl dan û hew ev mutetelebatê vî miletî ye. Ez dixwazim niha hestê te bipirsim. Te qala giştî kir, te qala yanî giştî jî kir. Hestê te Gulîstan îro vegerê Serêkaniyê wê wê çi bike? Hestê te çi ye wekî Gulîstan jineke ku îro li vir ewqas li ber xwe da bê teredûd, bê ku bitirse, bê ku te got me çavê dijmin şikand. Yanî Bi îradeyekî gelekî xurt bi sekna xwe li vir li ber xwe da û hemû jin bi hev re destê xwe kirin destê hev têkoşîn kirin. Gulîstan îro hestek çi jiyan dike, vegerê serê kaniyê wê çi bike? Gulîstan, Ewelen em wek nego sersaxiyê ji ji hevalê me Gişar dixwazin ji vanî heçî YPC'ê bûn, YPG'ê bûn ê şehîd ketin. Û em dibêjin meselen xwîna wan li erdê înşallah namîne jî û namîne jî. Ke jineke ez. Yanî ez ê bêjim ez gelkî kêfxweş im em ê vegerî cîwarê xwe û jineke mesela me hiqa miqawemet dît û me êş dît û me giş ber xwe jî da û em ser hedefa xwe jî daneketin tim çavê me riya vegerê bû. Bes tim ew hesreta dilê me re de yê ino tu vegere ne diya te hey ne bavê te hey ne birê te hey ên ciyê zehmetiyê. Û dîsa jî em kêfxweş bi vegera bajarê xwe û em bi ser bilind in jî û saet xweş. Bi rastî hêvîdar in ku dîtina ango vegera Serêkaniyê hinek ev bar li ser we sivik bike. Îro bi hezaran bi vî rengî malbat hene. Ev jî bi rastî cihê xemgîniyê ye. Lê li gel wê jî em dikarin bêjin hesreta wan îro me pêk anî yan jî tişta ku wan dixwest îro we pêk anî. Em dikarin bi vî rengî ancak em bigirin dest em li ser xwe sivik bikin, li ser hevdu sivik bikin. Hêvîdar in ku di demek herî nêz de hûn jî hemû xelkê Serêkaniyê vegerin. Helbet Serêkaniyê ji nû de ava bikin û xweştir bikin jî bi rastî û ev helbet bêguman yanî wê bibe jî ji ber îro gelek ewqas sal ji bo bajarê xwe tê bikoşe dê helbet dê her tiştî ji vir û şûn de jî dîsa Bi eynî rêbazî dê dîsa her tiştî jî pêşkêş bike. Em spas dikin Gulîstan. Bi rastî em çi bêjin te hestek dawî bi rastî te em xemgîn kirin. Lê dîsa jî em dibêjin bila serê we sax be û hêvîdar in di demek herî nêz de hûn vegerin bajarê xwe. Saet xweş be înşeallah. Saet xweş. Sax. Dûrketina ji axê bi qasî êşa dayikek ku zarokê xwe winda bike jî jê dijwartir e. Helbet vegera li axê jî û hembêzkirina wê wekî ku dayikek zarokê xwe hembêz dike ango mirovek dayika xwe hembêz dike. Gelekî şêrîn e bi rastî jî. Jinên bajarê Serê Kaniyê ên ku di nava heft salan de di hemû şertên dijwar de, di hemû kêliyên dijwar de li vê derê di nava koçberiyê de hêvî mezin kirin, Li gel ewqas dijwariya jiyanê û çawa ku roja destpêkê hatin vê kampê, gotin ku em ji vê derê naçin tu cihekî din, tenê em ê vegerin Serêkaniyê, îro jî gotina xwe bi cih tînin. Îro jinên Serêkaniyê piştî heft salan ku li vê dekê man, dê vegerin cihwarê xwe bajarê Serêkaniyê. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye ku îro em van kêliyan li gel we parve dikin û me hestên gelek dayikan û jinan, jinên Serêkaniyê yên berxwedêr li gel we parve kir. Ev cihê kêfxweşî û serbilindiyê ye helbet. Ji niha de em ji xelkên Serêkaniyê re dibêjin hûn bi xêr û silametî vegerin cih û warê xwe. Di demek nêz de helbet dê vegera xelkên Serêkaniyê temam bibe û hemû xelk vegerin cih û warê xwe. Û em ji wan re dibêjin taybet jinên Serêkaniyê re, hêvîdar in ku ji vir û şûn de hemû rojên we kêf û xweşî bin, dûrî xemgîniyê bin û hûn jiyaneke bi ewle bikaribin li bajarê xwe Serêkaniyê jiyan bikin. Temaşevanên hêja li vir em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê heftê. Heya xelekek din bi mijarek nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad bin.